الذين هم محسنون اما بعد. Li destpêkê di vê saeta pîroz û mubarek de binê ya Rabbî ew ê em hêla yektinê di vê dinyayê de tu cihê wa bike biheşt. Ya Rabbî ew ê xatira xweş me xasî ji xweş tiviyê me û kes û karê me ya Rabbî tu cihekî bide yewana dilê wa dîf me û vê dinyayê re nebît. Ya Rabbî heqe li ser me dua bo hemî nesaxêt xwe bikeyn. Ya Rabbî tu şîfayê û selametî bo hemî nesaxêt me firêkey. Ya Rabbî mewsimê xwendinê hat. Ya Rabbî ev gencê tenê, ev zarokê tenê eyalê me. Ya Rabbî tu zakîreka paqij bideyê. Tu niyetê te safî key. Tu hîmmetê te bilind key ya Rabbî. Ev salaniya xwendinê bibîte sala xêr û bereketê û vî miletî bo va cihêlê tenê ew zanistê tê de tê gotin mamostayê me xudan ecir be inşaallah. Qutabiyet me ya Rabbî tu bikey ew talebe her herfeka dixînin her ilûmekî bit ya Rabbî tu bi sedeqe cariye bo hisê bikey. Dua ken ya Rabbî ew zurûfê ev rûkef ummete tê de diborîtin ya Rabbî tu ser vê ummetê sivik bikey. Dua ken ya Rabbî her bisilmanekî li erdekê ya Rabbî bin zulmê ve bit ya Rabbî tu tewerê biçî. Dua ken bo zurûfê vî milletî ya Rabbî berev baştir biçin. Amîn ya erhemer rahimîn. Mêhvanê mala Xwedê birêz bisilman. Em van deqîqa de ser unwanekê rawestîn ew jî bînê umniyat mustehîl e. Hindek umniyatê tey di Qur'ana pîroz da mustehîl e bêne cih înan. Tab'an def Rabbil Alemîn çi tiştekê mustehîl nîne muqabilî wî bo ebdê wî, gel ebdê wî. Her tiştekî ev ebde ji Xwedê taleb ket Rabbil Alemîn et meznaya xwe ve detê. Bes hindek qonaxê teyn, zemenê teyn, hindek mewqifê teyn ev umniyatê tenê bi cih nahên. Çünkü wekî em bêjîn babetê şindê derkeftî. Dünyayê de her tiştekî însan ji Xwedê bixwazîtin umniyatekê ji Xwedê biket, bi dilekê paqiş, bi tewba ve illa Rabbil Alemîn dê detê. Dünyayê de wexteyek nesax bît emelê hey çê bibît ev feqîr bibît emelê hey dewlemend bibît. Xerîbiya bît emelê hey yani zivirî te nav ehlê xwe da ve. Hindek umniyatê te gelek xeyalî ne bes me dîtî tarîxa beşeriyetê de yê çê bû dünyayê êkê hey zîndaniye hîviya wî ew bû ji zîndanê derkevî dîmayekê derketî û yê bûye hakimê wê û yê wî cihî. Me'na wê dünyayê de çi tiştek nîne we în bijnî mustehîl e muqabilî Xwedê. Bes hindek umniyatê te mêhvanê mala Xwedê el hindek mewqifa hindek mewatîna da ev umniyatê tenê Rabbil Alemîn bitiya ebdê min rehma min heta vêrê bû eva tu dikey vêca tiştek bû te ye. Ya Rabbî em nekevîne wa mewqifê tenê. Wextê em temennayê jî dikin, daxwaza jî dikin, umniyata dikin, heserata jî dikin, hindek heseratin mêvanê Xwedê peşîmanî dîv danîne. Gelek cara me guh lê bît yewmul qiyame, yewmul qiyame roja dîmayîkê, yewmul axire roja axiretê yaşme ve eve navê qiyametê ne. Em binê eke êk zulmên me biket em dê roja dîmayîkê ez û tu dê ku dubînîn. An bû min û te roja axiretê, an roja qiyametê dê çavê me vê kevin. Bes roja qiyametê mêvanê mala Xwedê gelek navê dîtirê teyn. Êkî ji wan nava ed bêne yewmul ceza, roja cezayê her yek dê cezayê xwe wergirî te ve. Yewmul nedame roja peşîmaniyê ye gelek dê peşîman bin. Yewmul hesre roja hesretan e dê hesret hêne kêşan. Yewmul qîsas roja tolvekirinê ye. Her yek dê heta vî hedê tolet xwe dê veke. Ku yewmul texabin enwaê navayê ser roja qiyametê heyn. Ev e her yekî ji me ev ê roja henê ev nave dê ser tetbîq bin. Her yek ji me dê cezayê xwe wergirît, dê qîsasê xwe wergirît, dê heseratê wî çin, dê peşîmanî ser dahên û Rabbil Alemîn ser me hemiya sivik biket. Mêvanên mala Xwedê. Êk ji wan heseratê tenê wan umniyatê teyet mustehîl ew e mirovekê zalim. Ve yewme ye'uddu zalimu ala yedeyh ve yequlu ya leyteni ittehadtu ma'ar rasuli sebila. Ya weylete leyteni lem ettexiz fulanen xelila. Laqad azallani. Mêvanê mala Xwedê êk ji wan ve yewme ye'uddu zalimu ala yedeyh. Çi şik tê danîne hindek mewqif ser mirovî da tên gelek nexweşin. Mirov kontrolê ser deronê xwe naket haşxûnîne leqal destê xwe detin ha. Bawer bike me herêkî ji me çavê xwe ya dît îhtîmal e hindek mewqifê peşîmaniyê û xema mirovî leqê tiblêt xwe dayî mirovî haş tiblêt xwe nîne. Mirovî tiştekî givaştî mirovî ageh jê nîne. Mirovî zerbekê li Xwedayê mirovî ageh ji xwe nîne. Piştî demarê mirovî rahet bin mêşkê mirovî rahet bî mirov sehketê mirovî xwe birîndar kirî. Ah! Mêvanê mala Xwedê. Êkî ji wan mewqifê dîtir eva em binê da em zulmê nekeyn û em zulmê li kesê jî nekeyn. Da roja qiyametê leqal tiblêt xwe nedeyn. Evên evro kem dibêne hîng zalim in. Roja qiyametê eger Xwedê înşeallah dê bînîn gelekî ji wana dê leqal tiblêt xwe den ha. Dê bitê xwezî min zulm li filan kesî nekiriba. Xwezî min zulm li nefsa xwe nekiriba. Xwezî min zulm li xelkê xwe nekiriba. Xwezî min zulm li re'yeta xwe nekiriba. Roja qiyametê em ê bi çavê xwe bînîn. Yê êkê dîtir, Ve emma men utiye kitabehu bişemalihî. Bişimalihî, ew ê ku kîtaba xwe bi destê çepê wergirtin. Dê çi biştin? Ya leytenî lem ute kitabiye. Xwezî min ev kîtaba ne helgirtba. Xwezî min ne wergirtba. Xwezî ev kîtaba e'malê xwe teb'en ya wergirtî, eslen ya wergirtî. Zivrîn fayde naket. Peşîmanî fayde naket. Wextê telebe karta xwe wergirtin gelek mamostan mewcûd in. Wextê ku qutabî karta xwe wergirît, sehketê eker xeteka sor jî bin re bî dê kete girî sahê. Mal ilm dewrê diwê û dewrê sêyê yê hey emelê hey. Mal ilm tu ev sala may sala dî de dê serkevî. Tu du sala may dê serkevî. Telebek vê sala ev sala xwendinê 16 sala li îdadiyê may dîmayikê her serkeft. Dîmayikê necahete dinyayê de dê çit. Belê li axiretê ya leyt min kîtaba xwe newergirtba. Lem ute kîtabiye. Û eslen ya wergirtî bes fayde naketin. Iqra kîtabeke kefa bî nefsîke elyewme eleyke hesîba. Vêca bixîne û tu bi xwe hekemiyê ser xwe bike. Vêca biryara nexweş ew e mirov bi xwe bête ya Rabbî hema ez musteheqî agirî me. Mirov xwe şehdeyê bidet ya Rabbî ez hejî vê uqûbê me. Ev e jî musîbeteka dîtir mêvanên mala. Ya dîtir wecî'e yewmeîzîn bi cehennem. Wextê cehnem tête kêşan. Cehnema tête rakêşan zebaniyê cehnemê radikêşin. Wecî'e yewmeîzîn bi cehennem. Yewme yetezekkerul însanu we enna lehu zîkra. Vêca însan hemî tiştek dihête û em diîne bîra wî. Û em hemî mewqifa dibêjtin ya leytenî qeddemtu li heyatî. Ya leytenî qeddemtu li heyatî. Xwezî min tiştek bi heyata xwe kiriba. Li heyatî negotiye fî heyatî. Negotiye xwezî min tiştek heyata xwe da kiriba ya dunya. Ne. Eslen dunya sefreka hinda kurt e, ew bernakevî bêtê min tiştek heyata Ya leytenî qeddemtu li heyatî. Heyata heqîqî keennema axiret e. Ya Rabbî min tiştek aha bo vêrê kiriba. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêjtin? Bêtê ma mîn meyîtîn îlla nedîm. Nîne êk bimrît îlla peşîman bîtin. Nîne êk emrê Xwedê biket îlla yê peşîman e. Wext pisyar kir got ya qasidê Xwedê we în kane muhsînen heta dereca îhsanê we în kane muhsînen îhsan me ye hey muslim, mu'min, muteqî, îhsan meratibê îhsan bilindtirîn derece ye. Gotê we în kane muhsînen heta yê muhsin bît Pêxemberî silavêt Xwedê ser bin gotê belê heta yê çak bît peşîman bît bêtê xwezî min pitira wê kiriba. Lewanê Pêxemberî Ebu Hureyre bêtin Pêxember def qebrekî raborî sallallahu aleyhi ve sellem. Def qebrekî raborî gotê Pêxember hinda fî qebrî rasta. Gotê rekaetanî mîmma tehqîrûn. Du rekaetê ting sivikiyê pê dikin. Xefîfetan ew ê ting sivik tê da. Gotê ehebbu îla hada mîn dunyakum. Ji def xudanê vî qebrî bi xêrtir in, ezîztir in, muhîmtir in ji dunya hewa hemiyê. Rekaetan. Rekaetan du rekaet ehebbu îla hada mîn beqiyetî dunyakum. Ji dev xudanê vî qebrî du rekaet ew ê tu bi sivikî ve werdigirî. Tu lezê tê de dikey. Sunneteke tu dibêjî ka da lezê tê de bikem. Bêtin xêrtir im û xweştivîtir im bi xudanê vî qebrî ji dunya hewa hemiyê. A femen sequlet mewazînuhu. Ew ê teb'en mewazînuhu ne mîzanuhu. Mewazînuhu gelek mêzan in. Mêzana Quranê ye, mêzana adaba ye, mêzana îbadatan e, mêzana nivêjê ye, mêzana rêzgirtina deybaba ye, mêzana rastgoyê ye. Femen sequlet mewazînuhu. Vêca ew ê mêzanê tî tijî bin. Allah, ya Rabbî tu me ji vana hesîb bikey. Mêvanê mala Xwedê. Her însanek ê mirîtin du musîbet ser de tên. Musîbeta yekê malê xwe xirê têrît, musîbeta duê berpirsyara şûyî malê xirekî. Her êkê mir malê xwe xir hêla. Ya dîv da wêja malê xwe hêla çi rengê hêla bit. Her rengekê te samanê xwe hêla bit. Te xelk birsî kirbît û te xizînêt xwe tijî kirbin. Wextê te hêla tu yê peşîmanî. Ya êkê te malê xwe hêla çi faydê te nekir. Ya duê tu berpirsî dî pisyara xirê ji te yê te kirin. Êbê ya Rabbî eslen min kar neînaye, min xweşî pê nebirine, hema min bes xanûvexanê tê xwarîn, ev melayîn dolara min ê têlay min çi eleqet pê ve nîne, dê bitê ne were roja qiyametê la tezûlu qedema ebdîn heta yus'elu en arba heta çar pisyar ê kişwana we en malîhî. Te malê xwişkî ve înaye. Min eyne ikteseb we fîme enfeqe. Û te ji kî ve mezaxtiye? Eva musîbet e mêvanên mala Xwedê. Min re tu be kebo yê basît bila te çawa înaye. Eve jî ne te çawa mezaxtiye. Ev dahate te çi lê kiriye? Lewa mêvanêt mala Xwedê. Mewazîn gelek in. Mîzana helalî û heramî ya danaye. Dê Allah bêje helalî û heramî wî bînin dan nevêre henê. Ev jî musîbet e mêvan. Mîzana terbiyeta eyalî. Evroke mewsimê xwendinê hat. Mîzana terbiyeta eyalî jî ya danaye. Were min û te çawa ev eyale terbiyet kiriye? Me çawa ev re'ya henê em derheqa wê helçûyne? Mûsa eleyhîsselam li dev qebrekî rabûrî. Dît Xudanê qebrî guh lê bû an zanî ku yê tête ezabdan. Mûsa eleyhîsselam gelek aciz bû. Qebr ser rêkê bû. Teb'en daîmen qedîm de qebr ser rêka çêdikirin. Êk, rêvîng e, îhtîmal e emrê Xwedê kirî hema rex rêkê vê veşartî da nêzîk yan jî da hindek dua bû bikin. Mûsayî dît yê tête ezabdan. Wextê ziviriye ve dît Xudanê wî qebrî yê di xweşiya da. Gotê ya Rebbî spêdê min ev qebre bi rengekî dît û min êvarî bi rengekê dîtir dît. Evroke eva ez dibînim ez tê negeştim. Gotê ya Mûsa ya ebdê min. Eve qebrê ebdekê min ê gunehkar bû, ew ê ezaba xwe dibetin. Belê eyalek li pişt wî mabû. Vêca hindî ev ebdê henê dihate ezabdan. Min seh kirê eyalê wî dinyayê de ye dua bû diketiyê bêtê ya Rebî tu rehmê bavê me da bey. Ez seh dikeme emelê tu xirab in. Belê ew ê dîv da hatîn yê dua bû diken. Felvêrê min şerm kir. Ebdê min bin erdî bête ezabdan û eyalê wî ser erdî duayê hîdayetê û xêrê bû biketin. Lewa mêvanêt mala Xwedê evroke me mêzana hindê da ku em ji vî eyalî peşîman nebîn. Roja qiyametê em ji wana nebîn. Yewma yefirrul mer'u min exîh Ew roja ku însan ji birayê xwe birevîtin û ji deybabêt xwe birevîtin. Ji her tiştekî em vê roja hinê peşîman nebîn. Hemî însan roja qiyametê ji êko ditirevin. Lewanê Ya dîtir mêzana deybaba de ev vêrê bêjîn mewsimê xwendinê têtin. Mêzana deybaba de bêjme cihêla. Gelî cihêla et mêzana deybaba de şiya bê roja qiyametê ji peşîmana nebe. Deybabê te sax in belê here qedrê wana bigire. Deybabê te sax in here rêzêlê bigire. Deybabê te sax in çakiyê digel bike. Deybabê te sax in nîmeteke Xwedê daye te nîmetek. Deybabê te sax bin tu êt nîmeteke gelek û geleka mezin da. Eger evro ke welew teneffusa wa jî bo te mabîtin, here li ber dest û pêt wana rîne xwarê. Necahetê tu êrê daye. Serkeftinê tu êrê daye. Îlla dê necahetê înî. Dua deybaba ya qebîle ez dibêjme hemî cihêla. Evro ke it mêzana deybaba da hişyar bî xisaret nebî. It mêzana deybaba da şermoza nebî derheqa Rebbil Alemîn roja qiyametê. Ya dîtir mêvanê mala em ê vî babetî xutba duê pîçekê ser rawestîn. Ji ber ku em ê dibînin gelek cihêl li ber hev in. Di xutba duê de ser vî înwanê em ê pîçekê rawestîn. Ya dîtir mêvanê mala Xwedê. Rebbil Alemîn bêjtin we enfiqû mimma rezaqnakum min qebli en ye'tiye ehedukumul mewt. Ew tiştê destê tewe da bi mezêxin. Vêca mezaxtin vêrê ulema bêjin her tiştekî fi te tu şê mezêxî. Berî mirin ser te da bêtin. Eva henê ye te ilmek vê ye, sihetek vê ye, quwetek vê ye, malek vê ye, merdatiyek vê ye bi nefiqîne. Berî mirin ser te da bê tu bêjî ya Rebbî lewla exertenî îla ecelîn qerîb. Tu bêjî ya Rebbî eke te sêra ba me fetreka dîtir, rojeka dîtir, saeteka dîtir fe eseddeqe da sedeqa kem, da mezêxim, da vê keyfxweşiya li dêmê min bo kema sedeqe bo cîranê xwe, ev samanê min da keme hediye bo feqîra, ev quweta min da di mesilheta feqîra da, ev ilmê min da bo mesilheta vê ummetê da serif kem. Berî mirim ser me da bêtin. Da em ji nav evan sohbetê te Teb'en mêvanê di mala Xwedê. Li sala 2009 biraderekî bi navê James Hindek ev imlê elektronî kirîn. Ev imlê elektronî evê evroke enwaê emlatên elektroniyê dihatîn. Hindekî ji wan sengê wa gelek e, qîmetê wa yê bilind bûy. Piştin barê şeş dolara hindek emlê bi yê wan coinê dikiritin. Piştî fetrekê dahateyî dibîte çend? Ew imle boyê 2006ê yanî îhtîmale qîmeta wan gelekî erzan. Vê dîmayê bihayê wan a 950 milyon dolar kirin. 950 milyon dolar. 950 milyon dolar. Allah! Wextê dihatî li zakîra mobayîla xwe bigeriyêtin li hardêk laptopê xwe ew hardê ku xizîne û çenkawiya ya sehketê yê berze kirî. Û 12 sala lê digeriya. 12 sala li wî hardî digeriya da ku wî hardî bibînîtin ewan umlêt elektronî ew ê bayê 6 dolara nûke qîmeta wan 950 milyon dolar in. Dibêjîtin James bêtê min pitirî 100,000 tannêt gilêşiyê keşif kirîn. Têk vedayîn teftêş kirîn. 100,000 tannêt gilêşî ez ê lê geriyayim. Her cihekê min şike bîtin şerîkek me'melek gilêşî betewêrê ez ê çûyim mina ew dikirî dîmayîkê min gotê bi dest min nekeft xilas ez xisaret bûm. Wallahî xisaret ya James muqabil ya ew kesê li axiretê xisaret bît nahête qiyas kirin. Evel dünyayê xisaret bû. Gelekî ji me li axiretê dê xisaret bin. Fudayl bin Iyad dibêjin edi dîroka xwe da, tarîxa xwe da ya berê, wextê berî tewbê, mirovek bû qati'u terîq bû, quta'u turuq yanî û serkefta malê xelkî, diziyê xelkî dikirin. Gotê şevekê serkefta malekî da diziya biketin. Gotê wextê serkeftî Xudanê malê Qur'an dixwend. Elem ye'ni lillezîne amenu en texşe'a qulubuhum li zikrillah. Xudanê malê ev ayeta dixwend. Erê dem nehatiye dilê hindeka bi zivir nebe. Erê dem nehatiye dilê hindeka bitirsin. Erê wext nehatiye hindek bi zivir nebe. Fudaylê guhlê eyî çûy dê diziyê tu ket. Îla li wêrê destê xwe rakir gotê heva zivirê me ve xilas. Û ji malê hate xwarê Fudayl bin Iyas êkî vê gavê zahidê ummetê ye. Em jî dibêjî ma wext nehatiye hindek ser dilê xelkî bêhne xwarê. Ma wext nehatiye em jî ser milê xelkî bêhne xwarê. Ma wext nehatiye em jî bargiraniya xwe ser milê xelkî bidanîn. Ma wext nehatiye em zivirî neve. İmamê Zemexşerî rehmeta Xwedê lê bê çi dibêjîtin. Bêşti min gelek cara Qur'ana xilas kirî. Ev tefsîr ve, ev tedebbur ve. Bêştin gelek cara ez ê ser Suratul Esr da pey borîm. Û gelek tefsîra min aseh kiriye. Vel esri innel insane lefî xusr. Min ev gelek cara xwendî. Gotê min çi tefsîreka wesa nedît ez ê mezinaya axifnê Xwedê bigehim. Heta rojeka gerim min dît mirovekê li bazarî gotê befra ji çiyayê înayê ew cihê befir lê dima yê kiriye qalibek û yê danaye ser erdekê rojeka germeyê gazî xelkî diketin irhemu ebden re'su malihi yezûb. Werin rehmê pêkî da ben ku sermayê wî yê hel bîtin. Yê hatî befrê firoşîtin. Eger heta va gerim li befra wî bidet û hel bibît hemî bibîte av, kes çi para nadetê. Sermayê wî befr e, qalibê befrê ye. Eger êkî jê kirî, dê evroke eyalê wî tiştekî xwed. Eger befra wî hel bû, dê destvala zivrî te ve. Ev ê henê kesê jê nakirît. Yê gazî diketin rehmê pêkî da ben ku malê wî yê hel bît û çîtin dê destvala çît ev e. Got bîra min hatê ha ev tefsîre baştirîn tefsîre bo vê suretanê. Vel esri innel insane lefî xusr. İnsan hemî xusaret e. Sermayê me evroke wextê me ye mêvanê mala Xwedê. Sermayê me wextê me yê çîtin da peşîmanê vî wextê henê nebîn. Evroke ew mirovê xatira xweş me xastî ihtimala talebiyat têt me û yê wan gelek jê cuda ne. Talebiyatê me dunyayê da eker lîsta talebiyatê me bene def muqabilî lîsta talebiyatê êkî ku evroke mêvanê Xwedê ye di qebrî da. Talebiyatê wî kî ve, heseratê wî kî ve, xwezî û hêviyê wî kî ve û yê me ehlê dunyayê kî ve gelek û gelek jêk cudayî ne. Gelek û gelek jêk dîr in. Lewanê da ku li axiretê şermozar nebîn. Da ku li axiretê peşîman nebîn. Da ku li axiretê hindek heseratiş me nederkevin ku fayde tê de nebît. Rücû tê de nebît. Ni'meteka dê Xwedê da me evroke em disaxîn. Ev spêdeya evroke ser me da hatî heta vê gavê. Ev e temenna eb milyaraha wan kesane iş Adem heta ku axir mirov hatiye veşartin vê gavê. Temenna gelekane lehzeka dî bête vê dunyayê ew ez û tu tê de. Ya Rabbî tu me di vê dunyayê de şermozar nekey. Û ya Rabbî Xwedê rê reş û şermozar nebîn. Vê dunyayê de xelet muhîma wê negehîn. Di vê dunyayê de ehdafê me berçavê me neçin. Ya Rabbî tu vê dunyayê li ber me şirîn neke ku em axireta xwe pêş dest bideyin. Amîn ya erhemer rahimîn. هذا ما أردت أن أذكركم به وأن خير الكلام كلام رب العالمين واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الحمد لله آمين يا أرحم الراحمين. دابچین چەند دقیقەکە مێزانە دەی بابادا بۆ ئەف برایت من ئەف گەنجێت هەنێ هەر کەسێکی دیتر یەکو دەی بابێت و ساغ بن ئەو چاوێت دەی بابادا هێشتا زاروک حسابە. پۆل گارنەر 101 ساڵە تەمەنەوی یەکیش لیقائت خودا بیشتن جارێکی. Tab'an liqaa xwe da dikete girî biştin ez yê temennayê dikem wekî zarokekî li ber singê dayika xwe ba me. 101 sal dan emre. Belê biştin hindî navê dayika min an tête bîra min ez wekî biçîkekê lê têm miqabilî vî navê mezin. 101 saliyê jî mirov her xerîbiya daybaba dikir. Biştin carekê kurê min gote min bab te ez çêtir divêm an babê xwe. Te ez çêtir divêm an bapîrê min. Ku min gotê were kurê min te pisyarek kir geleka hesas e ez bo te bêjim. Eger ez vê cabê nedeme te îhtîmal e tu jî vê cabê neşêy ebdeyê ew ê di bin xwe de. Ku min gotê kurê min min bapîrê te ji te xweştir divêt. Her mihebetekê qiyasê xwe yê hey pîverê hey. Filfilê digerim eke dibene canibê ilmî hemî filfilê dihar evê yanî har hat yanî diharin bes qiyasê teymane dibîne eve quweta vê hinde û serê hera ev pîve. Hemî mihebeta derecê dixwê teyn. Ya xêzanê ya eyalî ya hevalî ya seydayî ya Mihebeta deybaba Rebbil Alemîn hudûdekê bo danay, mirov neşin ser wî hudûdî borît. Rebbil Alemîn hudûdekê bo danay. Yeweddul mucrimu lew yeftedî min ezabî yewmîizîn bibenîh ve sahibetî ve exîh ve fasîletîhi letî tu'wîh ve men fîl ardî cemî'en thumme yuncîh. Roja qiyametê mirovê mucrim çi dibêjîtin? Bêtê ya Rebbî Eyalê min, hevalê min, birayê min, eşîreta min, hemî mirovêt min ya Rebbî bike qurbanî min bes eş agirê xilas bibim. Ev e mirovê mucrim. Behsê deybaba nekiriye. Got bo çî? Got çimkî ew newêrî dixwe li wêrê behsê deybaba bike. Newêrî dibêtê ya Rebbî hema îlacekê deybabê, newêrî dibêtê deybabê min bike zahîye bo min. Rebbil Alemîn dê jê aciz bit wesa ku ew li mehşerê ji agirî nexweştir bibit. Newêrît eyalê xwe ku min gotê kurê min, ez şêm roja qiyametê te bikeme zahîye da ji agirê xilas bim. Belê ez xwe newêrim behsê dey baba bikem roja qiyametê eger ez ê muqesser bim. Lewa mêvanêt mala Xwedê gelî cihêla. Ev dey babe ev roke emanetekê mezin in. Sê mirov çi cara westiyanê dinyayê de nabin. Ev sê mirov e dinyayê de nawestên. Ma enzelna aleykel Qur'ane liteşqa ehlê Qur'anê westiyan def nîne. Ehlê Qur'anê nawestîtin ebed û ebed. Û mirovê dua biketin ber tengî û ber firehiyê de ew jî nawestît. Welem ekun bi duaike rabbî şeqîya ev e jî nawestîtin. Mirovê rêzê li deybabê xwe bigirît ew jî nawestîtin. Ve berren bi walîdetî welem yec'elnî cebbaren şeqîya ez ê gel dayika xwe yê baş bim ez nawestim. Ez nabime mirovekê şeqîya mena ez dê rêzê li dayika xwe girim ev e Îsa aleyhîsselam. Welem yec'elnî cebbaran şeqîya ulema gotê ew ê rêzê li deybabê xwe girîtin ew jî nawestîtin. Bêjme cihêla eke te vê dinyayê de nawestî Quranê bi xwe bigire û bila dua li ser ezmanê me bin deybabê te eker sax bin bi xwe wa deybaba bigire. Eker çi bin rêzê li hevalê te bigire. Eker te eqaribê te hebin eqaribê te nêzîkê te bi xwe bigire bedîlê deybaba ne. Ewa razî ke dê deybabê te ji te razî bin. Bêjme cihêla firseka mezin a bersingî me hişte em saxîn. Da bi unwanê razîbûna deybaba biçîne beheştê, mehşerê ve înşaellah rizallahu fî rizal walideyn. Razîbûna Xwedê di razîbûna deybaba de. Deybaba ji xwe razî ke Rebbil Alemîn dê ji te razî bît. Nexwezî kî tu yê ji mal derkevî deybabê tu jê di aciz.